سلال مسیح برای خلیل خدا مسیح te bereket pîroz kî. Heyder reşa te de xweş bê. Temaşa li vanê jay delal. Ez hêvîdarim ku hûn jî tev de xêr û selametî bim navê Mesîh Xwedan. Rastî îro me xwast em ser çend gotinê Xwedan Mesîh bara biaxivin. Got Xwedan Mesîh ji hemû mirovê dinyayê hez dike. Ew Xwedayê erd û ezman çêkirî. Ez hêvîdar im ev bi ûncikê guhdar bikin bi deriya gotina Xwedan miletê me yê Kurd bigihîje azadiya rihê xwe. Ji bo aşîtiyê bistînê, ji bo rihê xwe azadiyê bistînê her hey jiyanek her heyî ye. Ev dinya em tê de ne roj û ku ne di dua. Ev dinya em tê de her heyî. Lê ne goşt û xwîn wê bimînî heta hetayê. Em zanin ku rojekê mirinê wê werê ser hemû mirovan. Pirtûka pîroz dibêjê dimê mirov rojek di çê dibê û ji boî rojekê jî kê wê bimirê. Yanî mirov ser vê dinyayê qet namînê heta hetayê ser wê erdê. Mirovê ser vê erdê her wê bigihîjê rojekê ku jiyana wî hew pê zêde dibê. Mirov wê di jiyana xwe de pir tişta bike lê rojekê mirin jî heye û piştî mirinê jî kê mirov wê çawa Kur ve herê. Gelo te Xwedê nas kiriye? Tu zanî Xweda kî ye? Her mirov karê jiyaneke xwe ser wê vê erdê derbas kê. Lê mirov nikarê xwe ji mirinê xelas kê. Dikarê bi çi awayî jiyana xwe ser vê erdê derbas kê? Bes gelo çi li vê dinyayê ferz e? Ji bo me însana çi lazim e ser rûyê vê erdê? Em mirov heme çêbûn, ser rûyê vê erdê em hatin ji dayîk ve çêbûn. Em di gunehê de hatin dinyayê. Heme mirov di gunehê de hatiye çêkirin û di gunehê de hat vê jiyana xwe li vê dinyayê. Dawid pêxember dibêjê, Dibê gava ku ez ji dayika xwe çêbûm, ez gunehê de çêbûm. Bi zimanê kurdî em kurd dibêjin, em bêguneh dijminê Xwedê ye. Gelo kê ji me guneh nekiriye? Me hemiçke jî guneh kiriye. Em bê derew dijminê Xwedê ye. Gelo kê ji me derew nekiriye? Me hemî ecikê li vê dinyayê me derew kirine û me hemicik jî li ber li ber Xweda em gunehkar derketin. Gunehkar yanî çi? Yanî me karê guneh kiriye. Em li ber Xwedê sûc hatine kirin. Me li ber Xwedê sûc kiriye. Gelo çawa em ê vegerin li ber vî Xwedayê zendî, ev Xwedanê erd û ezman çêkirî, ev Xwedanê pîroz, ev Xwedanê herheyî, ev Xwedanê ku erd û ezman çêkirî, gelo yek karê dengî bibîze? Gelo yek karê vî Xwedayî nas bike? Belê birayê min, xweha min. Em li vê dinya tarî em jiyana xwe derbas dikin bi êş û elem û bi kêl û xem. Lê em karin vî tiştî bînin ser ziman ku însan li vê dinyayê jiyanekê derbas dike, jiyaneke kole ye. Heke însanekî birçî, însanekî têr, feqîr, belengaz, zengîn. Em hemî yek dinyayê dieyîşin. Pirsgirêkayê tune mirov zêde hebê û kêm hebê. Lê pirsgirêka ku di vê dinyayê de heye em hemî di guneh de çêbûne. Hem tu zengîn bê hem tu feqîr bê em hemî di guneh de çêbûne. Lê Xwedê daxwaziyayê ev e ku mirov Xwedê nas bike. Xwedê daxwaziyayê ev e ku em wî nas bikin. Ne daxwaziyayê ew e ku em jê dûr kevin. Belê em jê dûr ketin. Mîna Încîl dibêjê, dibê gunehê me piştî Hew Adem guneh kirin, mirov ji Xwedê dûr ket, ji Xwedê qut bû. Lê ez karim ji te re bêjim. Rast em ji Xwedê dûr ketin ji ber gunehê xwe. Gava bavê me Adem û dayika me Hewa guneh kir, em tev de ji Xwedê dûr ketin. Lê ez karim ji te re bêjim Xwedê ji me dûr neket. Xwedê her dimînê Xwedê. Xwedê xwe naguherî. Erê mirov em hatin guherdin. Me guneh kir, me emrê Xwedê şikand û me jiya Xwedê nekir. Lê Xwedê em bernedan. Xwedê ji me hez dike û Xwedê ti carî ji kê mirovan bernadî. Ji ber wê ku ez hêvîdar im ku mirov karibê Xwedan nas bike ne bi fikrê xwe. Mirov karê bi fikrê xwe gelek tişta fam bike bes Xweda dibêje mirov ji dilê xwe berwerî ba min. Dil! Lazim e ku mirov ji dilê xwe li Xwedê bigerê. Gelo tu li Xwedê gerayî? Tu zanî Xwedê kî ye? Navê wî çi ye? Gelek nav hene hatine ser rûyê erdê. Bi gelek diyanet îro nava diba dikin. Bes Xwedê bi yek navî hatiye naskirin. Ew navê xwe bi xwe dibêje ez ê ku ez ez im. Navê wî Mesîh e. Mesîh dibê ez rê û jiyan û rastî me. Yuhena 14 şeş. Dibê ez im rê û rastî û jiyan, kesek nikare padişayê bavê min ku ne nava min re bê. Bi rastî jî kes nikare herê padişayê Xwedê ku ne ib qeweta navê Xwedê ê ku pîroz ê ku wî hat xwe diyar kir û wî xwe ji bo min û te qurban kir. Di pirtûka pîroz de Yuhenna sisê 16 em bixwînin çi dibêjê? Dibê hewqa Xwedê hîç dinyayê kir ku kurê xwe ê yek da qurban kir ji bo her kesî baweriya xwe bê bînê jiyana ebedî bistînê. Xwedê kurê xwe neşiyand erdê vê dinyayê ku erdê sûcdar derxê û mehkeme bikê. Di vir de çi dibêjî? Dibê Xwedê hewka hîç dinyayê kir ku her kesê barê xwe bînî jiyana ebedî bistînê ku kurê xwe ji bo me qurban kir. Xwedê kurê xwe neşiyand vê dinyayê ku me mehkeme bike, ji bo yî xelasiya me şiyand. Çi dibêjî? Ji bo yî dinya bûyî werê xelaskirin. Mirov nikarê xwe xelas kê ji gunehê xwe. Mirov di guneh de çêbûye. Lê mirov bi rehma Xwedê tê xelaskirin. Bi hêz û qeweta Xwedê tê xelaskirin. Ji ber yekê jî kî Yuhena 16 sisê 16 çi dibêje? Dibê hewqa Xwedê hij min û te kir, hij dinyayê kir. Got Îsa Mesîh kurê xwe ji bo min û te qurban kir, ji bo her kesê baweriya xwe pê bîne jiyana ebedî bistînê. Di vir de Xwedê ji bo te derî vekir. Çima Mesîh dibêje dibê ez derî me Yuhena ya daa. Mesîh dibê ez im rê û jiyan û rastî kes nikare perçeya bavê min ku ne nava min re bî. Îro gava ku tu bi erf û adete û tu çêkî tu xelas nabî bi erf û adete. Tu bi eyd û erefata tu xelas nabî. Çima? Ji ber ku her gunehî te heye, her tu di guneh de yî. Lê tu Rehma Xwedê dikarê xelas bî. Rehma Xwedê çi ye? Ku wî kurê xwe ji bo min û te qurban kir Îsa Mesîh. Îsa Mesîh nehat dinyayê ku min û te mehkeme bike, hat min û te ji gunehê me xilas bike. Ewî xwe ji bo te berdêl kir, xwe ji bo te qurban kir. Ji te hez kir, ji wê hezkirina xwe yê pîroz banî te kir û dibêjê te û bi navê te banî te kir. Pirtûka pîroz çi dibêjê Încîl? Di Tewratê de ji kê? Xweda dibêjê ez bi navê te banî te dikim. Dibêje ez te nas dikim. Xwedê abê ez te nas dikim ez bi navê te banî te dikim tu ê min e netirsa ez Xwedan Xwedanê te me. Di vir de gereka tu fam bikê ku Xwedê ne bi gunehê te banî te dikê. Xwedê nabêjê te çiqa guneh kir tu ji min dûr ketî ez ji te hez nakim. Na. Xwedê dibêjê. Dibê were ba min ê bargiran û westiyayî. Meta ya yazdeha 28 Dibê were ba min ê bargiran û westiyayî. Ez ê te rehet bikim. Xwedê dibê ber ba min were. Ê got tu heme bi xemê xwe, bi kulê xwe, bi derdê xwe, bi êşa xwe ji tevaya dilê xwe wer ba min. Ez ê te hilgirim, ez ê te ragirim, ez te qebûl dikim. Negot tu qencî. Xwedê dibê ez zanim got tu mirovekî tu ji min dûr ketî. Tu mirov î. Tu nikarî xwe xelas kî. Xwedê dibê bes ez karim her tiştî. Încîl dibêjê dibê tiştê ku mirov ba mirov nabê her tişt cem Xwedê çêdibê. Tewratê jî kî eyn ev tişt e. Sara pîreka Ibrahim, Abrahîm, hûn dibêjin Îbrahîm Xelîl, pîreka wî 90 sal bû. Îbrahîm 100 sal bû. Wê nikarîbû zaroka çêkê. Piştî ku Xweda Mesîh got, Goya Îbrahîm, got sala wek vê rojê, sala din wek vê rojê ez ê dîsa werim, got Sara pîreka te wê zarokê çêbikî. Sara keniya. Mesîh Xweda got çima Sara dikenî? Di bin konê xwe de bû û di bin çadira xwe dikenî û li ber xwe de dikenî û kesî ew nedît. Lê Mesîh zanîbû. Xweda her tiştî zanî. Got çima Sara kenî? Sara bakir got nekeniya. Mesîh Xweda got belê got dikeniya. Got ma tiştek li cem Xwedê zor heya? Got tiştê got cem mirova çênabî, her tişt cem Xwedê çêdibî. Birayê min. Xelasiya me ne bi emelê me ya. Emel baş e got qencî bikî her qenc e. Qencî cem Xwedê ye. Lê pirtûka pîroz dibêjê dibê mirov nikarê xwe xelas kê. Bi emelê xwe nayê xelaskirin. Îbrahîm ji kê û Sara ji kê hêviya wan nemabû ku zaro çê bibin. Ji min û te ji kê hêvî belkî tu bêjî hêviya min nine ku ez xelas bim. Gelo heye ev Xwedê ji min hez dikê? Ew hêviya te heye ku rojekê gelo tu bibihîzî ev Xwedê ji te hez dikê? Gelo heye ev Xweda te dibînê karê biaxivî? Karê bidî bistînê? Belê, Xwedê karê biaxivî. Xwedê te dibînê û Xwedê ji te hez jî dikê. Ne ku ez dibêjim. Em karin îro di pirtûka pîroz de, min dîsa niha min ji te re got, min ji we re da diyarkirin. Di Yuhenna 3:16 dibê hewqa Xwedê hiş dinyayê kir. Hewqa Xwedê hiş dinyayê kir ku kurê xwe qurban kir ji bo me, ji bo her kesê baweriya xwe pê bînê. Her kes ê baweriya xwe pê bînê jiyana ebedî bistînê. Ne ku yanî rojek di do sisê na dibê jiyana ebedî tê bistînê. Xwedê berdê ji bo te da. Kurê xwe ê herî ku jê hez dikê bû goşt û xwîn û hat dinyayê xwe ji bo min te qurban kir. Hêviya te belkî nemaye, belkî tu nexweş î, belkî derd û kulê te hene, belkî xemê te hene, belkî tu dibêjî kesek dostê min in, hevalê min tune. Û bi rastî jî kê li vê dinyayê dost û heval kêm in. Mirovekî bi bextewar te bibînî. Di Tewratê de pêxember Yeremya dibêje ya hevdeha pênca dibê ne'let li wî mirovî bê ê ku pişta xwe mirova girêdê yanî baweriya xwe mirova bînê. Bi rastî jî min nikarim baweriya xwe mirova bînîm. Ber ku çima? Ji ber ku mirov, însan nikarê di rastiyê de her bimînê û di bextewariyê de her bimînê, di hezkirinê de bimînê. Mirov, însan, mirov şikestiya, mirov ne temam e. Mirov di gelek boriyê xwe de em bêjin di asasê xwe ê ku beşer de ceseda xwe mirov gelek şaştiye dike. Lê Xwedê ti car şaştiye nake. Xwedê her dimînê mîna xwe. Xwedê pîroz e, Xwedê qenc e. Xwedê ti car cikê pişta te bernadê, destê te bernadê. Xwedê bextewar e. Xweda dibêje netirsa ez Xwedan, Xwedanê te me, ez ji te hez dikim. Ji ber wê jikê ez dixwazim ez vî tiştî bigihînim te, çavê min. Bibihîze ku Xweda çi dibêje. Heger ku tu bê ba min Mesîh dibêje, nabêje tê bibê diyanet, tê diyanetê ez ê te diyanetekê bidim te, tê bibê endamê diyanetê. Na! Mesîh dibêje tê bibê kur û keçê min, kur û keçê min. Di vir de Xweda dibakê dibê ûnê bibin kur û keçê min. Nabê ûnê bibin ebdê min, nabê ûnê bibin bin destê min. Dibê ez hatima we azad bikim. Ji çi azad bikî? Ji guneh azad bikî, ji mirinê azad bikî, ji tariyê me azad bikî, me ji timatiyê azad bikî, me ji derûwa azad bikî, me ji xezebê azad bikî, me ji bêbextiyê azad bikî, me ji zinêkariyê azad bikî, me ji derûwa azad bikî. Mesîh nehatiye ku te bikî bin destê dielaletekî yan jî kî diyanetekî, hatiye te bikî kur û keçê xwe. Çawa Mesîh azad e, ew dixwazî ku tu jî azad bî. Çima pirtûka pîroz çi dibêjî? Dibê heger ku kurê xwe de kur we azad bikî, bi rastî jî hûn ê azad dibin. Heger Mesîh te azad kir, tê azad bibî. Te mirovekî tê di azadiyeke aşîtiya Xwedê de bijî. Em dizanin ku Xwedê vî tiştî li ber guhê mirova dike bi gotina xwe, pirtûka xwe. Dixwaze ku mirov di tariyê nemîne. Îro em heme di tariyê de ne. Em bêbextiyê li hev dikin, em darwe li hev dikin, em nifira mirov li hev dike. Bes Xwedê vî tiştî nake. Xwedê ne bêbextiyê li te nake, Xwedê nifira li te nake. Xwedê dibê ji hevdu hes bikin. Çawa tu eşqa kê ji mirovê dinyayê teva bike? Mesîh Îsa bêjê. Îsa Mesîh çi bêjê? Dibê çawa tu eşqa kê ji mirovê dinyayê teva bike? Dibê goşt û xwîn ne dijminê te ye. Îsa ne dijminê te ye. Ruhê pîs dijmin e. Lê Xwedê dijminatiya te nake. Xwedê dibê ûn dijminatiya min dikin. Çima? Xuda got em darwal Xwedê bikin, li Îsa ne bikin, em dijî Xwedê dirabin. Dijmin çi ye? Yanî dijî rastiyê ne. Em dijî Xweda dirabin. Lê dîzik jî Xwedê dergeh nagirê li ber min û te. Derî li ber min û te nagirê, nabêjê te guneh kir ez te naxwazim. Na, Xwedê dibêjê wer ba min, ez ê gunê te hemiye bibihorim. Di vir de em karin gelek tişta bînin ser ziman, lê ez xwazim ji pirtûka Yuhenna îro we bidim famkirin çend tişta. Di pirtûka Yuhenna de dibêjê di destpêkê de gotin bû. Gotin destpêkê gotin bû. Gotin li cem Xwedê bû û gotin Xwedê bû. Ev destpêkê li cem Xwedê bû. Her tişt bi wî hatiye çêkirin û bi tiştek bê wî nehatiye çêkirin. Her tiştê hatî çêkirin bi wî hatiye çêkirin. Di wî jiyan de bû. Û jiyan ronayiya însana, mirova bû. Û ronayî di tariyê de beriqan şewq dida. Û tariyê fam nekir. Mirovek ji cem Xwedê hatibû şandin navê wî Yuhenna bû. Ew hat ku şadebûnê bidê. Şadebûna ronayiyê bidê. Da hemiçik bi wî bawer bikin. Ew bi xwe ne ronayî bû Yuhenna. Ew wî hat ku şadebûna ronayiyê bidê. Ronayiya ya rast ya ku heme mirova ronayî bike mecbûr bi werê dinyayê û ew dinyayê de bû û dinya heme wî hatiye çêkirin û dinya ew nas nekir. Yanî mirova ew nas nekir. Mirova ew nas nekir. Ew hat nav yê xwe yanî nav malê xwe, mala wî çi ye? Dinya her distê Xwedê de ye. Û hat Îsraîlê û ê wî ew jî qebûl nekirin. Ê wî ew qebûl nekirin. Bes her kesî ê ku ew qebûl kirin Xwedê heq da wan bibin zarokê Xwedan ê ku bi navê wî bahwer dikin. Xwedê destûr da her kesê baweriya xwe pê bînê, ew qebûl kir, ê ku Mesîh qebûl kir û baweriya xwe pê bînê, ew bûn zarokê Xweda. Wek ku ji ber wê kişikê min got û ne ebdê Xweda ne, û dibin zarokê Xweda. Ji ber vê yekê Xwedê dihatiya we ji tariyê derxê, xwe birê min, çavê min. Miletê Kurd heta îro jî tariyê de ye. Miletê Kurd heta îro jî xwe nas nekiriye. Miletê Kurd bi diyaneta pêş neket. Miletê Kurd nikarê bi diyanetê jî pêş kevî. Û kes me bi diyanetê jî kî narê cem Xwedê. Diyanet erf û ed nikarin me bibin cem Xwedê. Lê Xwedê bi xwe hat, bû goşt û xwîn û hat dinyayê. Îsa Mesîh bi xwe hat vê dinyayê, bû goşt û xwîn û hat nava mirova. Xwe da. Bi zimanê Kurdî em bê Xweda. Kê xwe da? Mesîh xwe da. Hat bû îsan, bû mirov û çû ser xaçê, çû ser salîbê, xwe ji bo me qurban kir. Xwîna xwe û canê xwe ji bo min û te da. Ji ber wê kê Pirtûka Pîroz nabêjê xwe xelas ka, na. Pirtûka Pîroz bê were ez ê te xelas kim Xwedê dibêjê. Dibê ê tî û birçî werin ba min, ez ê jiyana herheyî bidim we Xweda Mesîh dibêjê. Nabêjê. Wer pera bîna, zêr bîna, yan jî kê mal ji mir bîna, yan jî kê qurbaniye bida. Dibê min xwe ji bo te qurban kir. Min xwe ji bo te feda kir. Xweda derî ji bo te vekiriye. Negot tu tu bi qeweta xwe tu karî derîkî vekê herî cem Xwedê. Na. Piştî guneh mirin hat. Ji mirinê pê ve mirov wê çi bike? Tu nikarî ji mirinê jî xwe veşêrî. Mirin pêşiya me hemiya ye. Bes ruhê te bi ku herî? Gelo tu pê fikirî ruhê te bi ku herî? Ruhê mirov heye. Bedena te wê bimrê, bes ruhê te bi ku ve herî? Mesîh Îsa dibê çi fêda wê heye? Goyo îsan malê dinyayê teve ê te bê, lê ruhê te herê agirê cehnemê, çi fêdayê te heye? Dibê dinya te nikarê xelas kê. Dibê ku ji dinyayê hez bikê, wê jiyana xwe winda bikê. Dinya timatî ya, dinya bêbextî ya, dinya derew e, dinya zinêkarî ya, dinya bi dizî ya. Tu her tiştê ku dinyayê dikê tu ji bo bedena xwe dikê. Bes bedena te nikarê te xelas kê û bedena te jî miriye di guneh de ye. Ti tiştê ku îhsasiyet cesedî te, bedena te dixwazê, dixwazê ku te bindestî xwe kê. Bedena te dixwazê ku te bindestî xwe kê. Bes ji ruh ve tu çê bibê, ji ruhê xwe de ve hingî tu a tê azad bibî. Te ne wek bedena xwe kê. Erê tê bixwê, vexwê, tiştê xweş tê ew bikê. Lê tu hew wek bedena xwe kê. Tu hew hij zinêkariyê kê. Tu hew hij ji derwa kê. Tu hew hij ji diziyê kê. Nebaşiyê kê. Ne bêbextiyê kê. Tu ji van tişta tê xwe dûr kevî. Çima? Ji ber ku Xwedê wê te rizgar bike. Çima? Dibê ê ku kurê Xwedê Mesîh ku wî rizgar bike ew ê rizgar bibe. Yuhena sisê Mesîh çi got? Got bi rastî bi rastî ez ji te re dibêjim heger ku mirov ne ji nû ve çêbê ji rih û ji avê ew nikarê herê Padşaya Xwedê. Mirov gerek ji rih ve çêbibê. Heger tu ji rihê pîroz ve çêbibê tu tê hilbijartin bi rihê Xwedan, tu tê morkirin bi rihê pîroz rihê Xwedan, hingî tu bê kur û keçê Xwedê. Tu ji Adem çêbûyî, ez û tu ji Adem çêbûn. Em gerek em bes ji rihê Xwedê em werin çêkirin. Rihê Xwedê ê pîroz lazim e ku bikeve nava te. Heta îro jî kê gelek mirov fam nakin ku Xwedê rihê xwe karê bike nava mirov û mirov rizgar bibe ji wê tariyê. Tarî dizane di ku dera mirov de ye? Tarî dilê mirov de ye. Tarî dilê mirov de ye. Mesîh carekê xwarin xwar wî û şagirtê xwe xwarin xwarin destê wan ne paqij bûn te wek mîna welatê me feqîr û belengaz ku diçûn çolê dihatin destê wan ne paqij bûn gihan Mesîh şagirtê xwe gihan simbilê genim qeşartin û xwarin. Gava ku xwarin Ew Yehûdiya, şêxê Yehûdiya got wan, Go, got, çê nabe û di vê rojê di xwarinê bixwin, roja sebtê, roja şemiyê. Û dîsa jikê gotin, got destê we lewitîne, we xwarin xwar destê we lewitîne heram e cema. Yehûdiya got. Mesîh got, tiştê ku kevê devê mirov, dikevê zikê mirov, dîsa jikê eşeş paşî Mirov derkevê ew mirov heram nakê. Bi rastî jî kê nan û av mirov heram nakê. Genim got tu xweyê Xwedê daye te ji bo tu bixwê û dikevê mîda te Xwedê mirov çêkiriye tebîa mirov e got mirov karibê bixwê û vexwê û mîda te ewan wê xwarinê hûr hûr dikê û dîsa jî kê tiştekî adî ta vêjê. Ew xwarina te xwar mîda te Bedena te jê fêdê dike û ya di berdê. Tavê jî peş xwe re em dibêjin. Lê Mesîh çi got, çi mirov di heram kê? Çi mirov dikê guneh? Xwarin vexwarin mirov pê guneh nabî. Goştê bi rêj dikê mirov pê guneh nabî. Mesîh got çi? Got tiştê ku ji dilê mirov, ji devê mirov derkevê, mirov vî tiştî heram dibê. Mirov tiştê ku ji dilê te, ji devê te derkeve heram bê. Mesîh got çi ye? Got zinêkarî, Bêbextî, daraw, dijminatî, şadebûna nerast, ev mirov guneh dike, heram dike. Lê xwarin û vexwarin mirov heram nake. Ji ber wekê tarî di ku de de, Mesîh got ji dilê mirov derkeve. Tarî di dilê te de ye birayê min. Çima carna jî bi zimanê kurdî jî ke em bêjin dibê çi dilê wî pîs a. Yanî pîsî ji ku tê? Ji dilê mirov tê. Berî ku ji devê te derkeve ji dilê te de ya. Yanî kîna kîna pîsiyê dilê mirov de ya heta pişt re ji devê mirov derkeve. Ji ber wekê ji kê gerek ji dilê xwe di vir de em rizgar bibin. Bes ez û tu nikarin xwe rizgar bikin. Ez û tu nikarin xwe rizgar bikin. Lê Xwedê karê min û te rizgar bikî. Ez nabêjim diyanet. Na diyanet diyaneta Xwedê tune ya. Gava Xwedê Hewa û Adem çêkir go mirov mirov ne go diyanet. Beşer a navê Adem zimanê Hibranî ya beşer tê. Beşer, mirov. Xwedê gava ew çêkir ne go diyaneta Adem heye. Adem Xwedê ew çêkir ji bo çi? Dan û standina Xwedê û mirov çebê. Xwedê beşer çêkir ji bo xwe çêkir. Lê mirov ji Xwedê dûr ketiye. Wek em got ji ber gunehê xwe mirov ji Xwedê dûr ket. Lê Xwedê ji me dûr neket. Xwedê ji ber wê kê ji kê dibêjê mirov min sûretê xwe çêkiriya. Îro mirov sûretê Xwedê hatiye çêkirin. Mirov sûretê Xwedê hatiye çêkirin. Em bêjin pirtûka pîroz Încîl, Bav û Kor û Ruhê Pîroz. Gelek jê şaş fêm dikin dibê Mesîhî dibêjin sê Xwedê hene. Na. Me sê Xwedê tune ne. Yek Xwedê ye lê bi sê cewhera tê diyarkirin. Îsan ji kê yek bedena sê cewherê Îsan e. Bedena te, ruhê te û nefesa te. Îro tu ne sê mirov î lê sê cewherê te ye. Îro Xwedê yek e lê bi sê cewhere ye. Bav û Kur û Ruhê Pîroz. Bav û Ruhê Pîroz û Kur lê Kur bi bedenê hat xweyakirin ke bû Îsa Mesîh. Xwedê bi cewherê xwe yek jî hat diyarkirin ê goşt û xwîn, Mesîh a. Îro tu ruhê xwe nabînî. Îro tu nefesa xwe jî nabînî. Lê tu xwe dibînî, di deynikê tu bedena xwe dibînî. Îro ji kê wexta ku Mesîh em dibêjin Xwedê ye, em zanin ku ew bedena Xwedê ye, goşt û xwîn. Pirtûka pîroz di me çi got, me niha çi xwend? Di destpêkê di gotin bû, gotin cem Xwedê bû, gotin xwe Xwedê bû. Ya Yuhenna yek ye. Yuhenna yek ya çarda çi dibêjî? Û gotina Xwedê û gotin bû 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 goşt û di nav me de hat diyarkirin. Û ronayiya wî ya kur ya ku ji bav, rehma Xwedê û rastî. Yanî di vir de em dibêjin destpêkê gotin bû, gotin cem Xwedê bû û gotin Xwedê bû û gotin bû çi? Bû goşt, bû mirov, bû beden. Ew gotina Xwedê, ew kurê Xwedê bû goşt û xwîn û hat dinyayê û xwe diyar kir ew kî ye. Mesîh digot mirovê feqîr, belengaz, zengîn ki bû jî got bihata goya Xweda ez gunehkar im li min bibûra. Mesîh digot hera gunê te hemi çûn li te bûrtim. Yehûdiye got go ma ev kî ye ê go dilê xwe de gotin ne bi devê xwe jî digotin dilê xwe de gotin go ê dibêjê mirova ez li gunhê te bihûrim go ji Xwedê pêv kes nikarê li gunhê mirova bibûrê. Mesîh Mirovek anîn ber wî, yekî şeht, seqet, bû. Nikarî bimeşî. Mesîh gotî ku her ez gunhê te bihûrim. Got gunhê te heme hatin hefokirin. Yehûdiye dilê xwe de, şêxê Yehûdiye got ev kî ye ê ku guneh dike? Got dibêje mirova ez li gunhê te birim, ji Xwedê pêv kes nikarî gunhê mirova bihûrê. Mesîh zanîbû çi dilê wan de ye. Çi got wan? Got ma çi zor e li ber we? Got ez bêjim vî însanî ez li gunhê te dibihûrim. Hemû gunhê te, yan jî kê ez bêjimê de rab ser xwe û cilka xwe û rabe her bimeşe. Ku ji wer zor tê ez bêjim gunhê te borim. Mesîh got wî zilamê seqet, got rab ser xwe û ra cilka xwe û here. Rabû zilam ra cilka xwe pêça û ser milê xwe kir. Di vir de Xweda çi diyar kir? Got ez karim gunha bibhorim. Heger ku ez karibim mirovê şeht û seqet û ling gêwan ber wan kim dîsa. Mirovê miriyê ê mirî ez ji mirinê rakim. Ez karim gunhê wan jî ez bibhorim. Çima? Yanî Xwedê bi goşt û xwîn hat xwe diyar kir. Xweda hat bi goştîn xwe diyar kir ji bo her kes mirov wî nas bike. Bes gelek mirov baweriya xwe pê neanî. Çima? Ji ber ku mirov ji mirova tirsihê. Belkî îro tişkê tu ji mirova tirsê, tu bê yaw erê Mesîh gotinî xweş in lê ez nikarim pey Mesîh werim. Birayê min, xweha min. Gelo rastî bi her kesî xweş a? Na. Rastî bi her kesî ne xweş e. Tu nikarî dilê her mirovî xweş bikî. Mesîh dibê, Ku mirov ji mirova bitirsê, bi rastî ew nikarî di min werê. Ê ku ji bavê xwe, dayika xwe, birê xwe, xweha xwe hez bikê bêtir ji min nikarî di min werê. Çima? Ji ber ku tu rastiya Xwedê nikarî qebûl bikî, tu ji mirova tirsihî. Bes her kesê ku Mesîh dibê, ku ji min bawer bikê û li dûv min werê, ez ê jiyana ebedî bidimê de. Jiyana ebedî, jiyana her heyî ez ê bidimê de. Jiyana her û her. Ji ber wê kî ku te Xwedê qebûl kir, hingî tê ji rihê xwe tê rizgar bibê ji gunehê xwe. Tê bibê keç û kurê Xwedê. Di berê gijikê me çi got? Încîlê de dibê her kesê ku, Yuhena yek duwazdeha, dibê hemiya ê ku ew qebûl kirin, Xwedê sultanî da wan, yanî hikim da wan ku bibin zarokê Xwedê. Ew ê ku baweriya xwe pê anîn û navê û baweriya xwe bi navê wî anîn û ew qebûl kirin. Her kesê baweriya xwe bi navê Mesîh bînê û Mesîh qebûl bike ew ê jiyana ebedî bistînê. Îro jî kê Xwedê dibêje ez devê deriyê te me. Dilê te ez devê deriyê dil te dixim. Dibê ez bakim te. Xwedê navê te nas kê zanê tu kî ye. Dibê ez devê derî dixim. Derî veke wezê têkevim jiyana te dilê te. Wezê bi te re ez û te em ê bibin dostê hev. Tê bibî kurê min keça min ez ê bibim bavê te. Ez hêvîdar im ku tu jî kê fikrê xwe bînî cih û tu vî tiştî bifikirî û tu Încîlê pirtûka pîroz tu bixwînî. Ku rojekê tê bimirî. Piştî mirinê jiyanek herheyî heye. Jiyana herheyî ya her û her tu winda bibî û jiyana herheyî ya her û her tu xelas bibî. Mesîh Îsa nehat vê dinyayê ku xwe qurban bike ji bo yî bieşînin mirov bibê me çiqa bi qewet e. Na, çiqasî baweriyayî mezin e. Na. Mesîh zanîbû ku ez ê bihatima ji bo ez jiyana xwe ji bo te bidim. Lê wê roja siya ez ê ji mirinê rabim. Mesîh hat xwe ji bo te feda kir. Ji bo gunhê te, ji bo tu nerî cehnemê heta hetayê tu winda bibî. Xwe birê min, çavê min. Ez hêvîdar im ku hûn li Xwedê bipirsin. Îro jî kê tu karê dilê xwe da yan jî kê tu ser kursiyê xwe tu rûniştî bê, tu ser textê xwe bê, tu li kur bê, tu bê ya Xwedan. Heger tu hey navê te çi ye Xwedan mir biaxiva, arîkariya min jî bika. Çi dilê te de bê bi Xwedê re biaxiva, Xwedê dengê te dike. Wek Încîl dibêje dibê her kesê baweriya xwe Mesîh bîne Mesîh dibê werin ba min ê barek giran û westiyayî. Wer ba min netirsiha. Wer ba min ez ê te azad bikim. Xwedan karê te azad bike. Xwedê ji te hez dike. Û ez hêvîdar im ku tu pirsyara va gotina bikî. Te Încîlê bixwînê. Bixwîne. Te ne xisarê yî. Încîl nehatiye guherdin. Gelek caran dibê ku Încîl hatiye guherdin, Tewrat hatiye guherdin. Ev tiştekî derû e. Te xwendiya çi tê daniya? Na. Ma gelo çawa ew gotina dibêjê wê were guherdin? Gelo şaşitî tê heye ev gotina Xwedê? Heger go go dibêjin Încîl hatiye guherdin. Heger go dibê hatibê guherdin wek ew dibêjin. Bes em zanin ku Încîl nehatiye guherdin. Em karin va tişta 100% bînin ser ziman îsbat bikin. Gelo ew Xwedayê vê Încîlê ê go bêjê tu çawa hiş xwe kê hij mirovê dinyayê teva bike? Gelo şaşitîk di vê tişkî de heye? Gelo ne çêtir ji wê pirtûka ku dibêjê mirovê dinyayê mirova serê wan jêke û bikuje, wezî heftê du horiya cinetê bim te mîna Quranê. Tu bi xwe jî bifikire. Încîl bêjê tu çawa hij xwe kê hij mirovê dinyayê teva bike. Û Xwedê dibêjê ez ji te hez dikim min xwe ji bo te qurban kir. Lê Quran dibêjê xelkê bikuje serê wan jêke û ez ê 72 horiya cinetê bidim te. Gelek ê bêjin ev ne di Quranê de ye. Sûret Tewba bixwîne, Sûret El-Enfal bixwîne. Bê ma çi tê de danîna. Dibêjê dibêz mirova wan bikujin hingî Allah wê hediye bikê we 72 horiye li cinetê. Lê xwê min, birê min, gelo kevê serê te ku ew Xwedayê ku pîroz dibêjê ez te hez dikim xwe ji bo te qurban kir û ez hatime ez te xelas bikim lê yan ji ke tu ji wî bawer dikê ku ew ê dibêjê Îsana bikuje 72 horiye bin te û dibêjê Încîl hatiye guherdin. Tu ji ku janî bawer dikî? Ê ku dibêjê hij Îsana teva bi 40 xwe kî yan ji ke tu ji wî bawer dikê ê ku dibêjê Wan bikuja wezê te hediye bikim. Kuja ji wan fikrê xwe bifikira, çavê xwe veka. Kuja ji ve herduka rast tê. Ti jî kê bixwîne. Di Quranê de dibê bikuja, dibê serî jê ke û wexta ku we kuştin we inneke la qeteltuhun Allahi qetelu fîkun. Gava tê îsana kujê ne te kujê, Allah wan nava te dikujê. Lê Mesîh dibêje îsan Mirov ne dijminê te ye, goşt û xwîn ne dijminê te ye. Dibê çawa tu hij xwe kê hij mirovê dinyayê teva bike? Dibê hij dijminê xwe bike. Hij dijminê xwe bike. Ev ne mîna pirtûka Quranê wan e dibêjê bikuje û serî jê ke. Na. Xwedê dibêjê hij dijminê xwe bike Îsa Mesîh dibêjê. Te çawa tu hij Min bike, Xweda got bê tu hij min bike, gerek e tu hij mirovê dinyayê teva bikî. Gelek wê bêjin, ya Quranê de ev tişt nine. Heke erebiya te hebe, yan jî kê em bêjin got dikaribê bixwînê, çi dibêjê? Em ê herin Sûret el ya heşta, Sûret el Enfal ya duwazdeha. Em ê ji te re bidim xwendin. Ez naxwazim yanî em bêjin em diayetekê çêkin, na. Dibê wan jêkin. Dibê çi dibêjî? Dibê Allah qewet da milyaketa û dibêje ez were me. Û destê wan qewet bikin ê misilmana. Û dilê wan ê ne behwervan ê ku ne misilman bî, dilê wan xofê pêxin, tirsê bikinê de û li qirika wan xin serê wan jêkin û hemî tilhê wan jêkin. Gelo vêce kujan ji va pirtûka hûn karin bînin û bêjin rast a? Încîl bêjê hij îsana hemiçka bike, tu ça hij xwe hij mirovê dinyayê teva bike. Quran bêjî, dibê ê ku ne misilman bî bikuja serî jêka û tilhê qet qet bika. Ez ê ji we bi erebî pêxim ji ê ku erebî zanibê. Kerem kin. يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. Dibêje serê wan lêxe qirka wan, serî jêka û tilhê wan jî ki heme perçe perçe bika. Çavê min. Baweriya xwe bi va tişta neynin. Baweriya xwe bi Xwedayê zendî bînin. Mesîh Îsa Xweda ye. Em kurmancî bê Xweda. Wî xwe ji bo te daye. Wî xwe ji bo te qurban kir. Wî ji te hez kiriye û ji te hez dike. Xwedê xwe ji te nedaye paş. Wan Xweda bi şaştî ji me re daye famkirin. Quran henekê xwe bi me kiriye. Lê Mesîh henekê xwe bi kesî nekiriye. Mesîh mînaya gotina min dibê erd û ezman wê herî. Lê şûrê min yanî şûr xelkê me Efrîn dibêjin yanî gotina min, kelîma min, gotina min narê wê bimînê heta hetayê. Hezkirina Xwedê her û here pirtûka pîroz dibêjê. Xwedê dibêjê ez hatim ku ez mirovê guneh bigehim. Lê dîsa jî kê pirtûka pîroz dibêjê Yekî tenê jî nine ku ne guneh nekiriya. Hemiye guneh kiriya û yekî qenc jî nine. Bi rastî jî kê. Heger qenc em qenciyê bikin baş a. Lê yekî qenciyê ku 100% qenc e nine ji Xwedê pê qenc tine ye. Lê Xwedê dibêjî ez nehatim ku li qenca bigerhim. Ji ber ku yek nina. Ez hatim li feqîr û belengaza bigerim, ez guneha bigerim. Ê gunehkar ez hatim wan xilas bikim. Mesîh di nav mirova de rûniştibû. Mirov kujan bûn. Gava ku hat rûniştibû. Mirovê diz bû, qatil bûn, heşa dengê wî kirin, gotinê wî bihîstin, hatin dora wî rûniştin. Mesîh çûn nav wan de rûnişt. Mirovê ê ê em bêjin kuştin kiribûn, dizî kiribûn, keçikêk pîsî kiribûn, ew kiribûn. Mesîh di nav wan de rûnişt û ji wan re rastî digot. Şêxê Yehûdiya hatin, mînê malê Êzîdî, malê misilman û şêxê Êzîdiya got ev çawa ev mamosta yanî ev Kurê Xweda dibêje ez Mesîh im, hatiye nav miro pîsa di rûniştiya, nav qehbika, nav mirovê kuştin kirine, nav mirovê dizî kirine. Mesîh çi bersiva wan da? Mesîh got ma kih hewceyî textor a, ê nexweş yan jî kî ê saxlem? Mesîh got ji bo nexweşa ez hatime. Wan ev şêx û wan, wan ji we re çiqa qenc in, riha xwe berdana, Çiqa pîroz in? Na. Mesîh me çi got? Got tiştê dilê mirov, devê mirov derkevê mirov guneh dike. Pîsî, bêbextî, neqencî, nehezkirin, daraw, zinêkarî ev mirov guneh dike. Lê Mesîh çi dibêje? Dibê ez hatima mirovê gunehkar xilas bikim. Ê guneh kirina. Min û te jî guneh kirina. Lê Xwedê dibêje wer ba min. Min ji bo gunehê te xwe qurban kir. Ez gunehê te hemiçk min ser xwe kir. Li ser xaçê kir. Li ser selîbê kir. Ewqa derd û kulê te û xemê te û nehleta te min heme min avêt ser xwe. We ez ê aşîtiya xwe bidim te ne wekî ya vi dinyayê ez ê bidim te Mesîh dibêjî. We ji te dipirsim. Tu dixwazê aşîtiyê? Tu dixwazê bavê xwe? Xwedê dibê ez bavê te me. Dibê tu kurê min tu keça min î. Tu dixwazê ku tu bibê ebd? Tu bibî ebdê fikrekî neqenc, tu bi fikra xwe belkî Xwedê hiş bikî. Xwedê bê ez ji te hez dikim. Her û her min ji te hez kir. Îşaya pêxember dibêjî. Her û her min ji dûr ve tu dîtî û min ji te hez kir. Min ji dûr ve Xwedê dibê hê tu ne nîzîkî min jî bûyî. Hê te ez nas nedikirim min ji te hez kir. Ji ber wê kê pirtûka pîroz Încîl dibêjî, dibê berî me jê hez kir û wî ji me hez kir. Berî ku em Xwedê nas bikin ew te nas dike. Berî ku em hezkirina wî fam bikin, em bibihîzin ew wî xwe ji bo min û te qurban kiribû ser selîbê ser xaçê. Îro di bakê te dibê were ez ji te hez dikim. Ez nehatime te bi xezeb, ez hatime bi hezkirina xwe û bi rehma xwe ez hatime. Wer ba min ê bargiran ê westiyayî. Wer ba min ê xwediyê kul û derd û xema. Dibê wer ba min ê ku tu di guneha dimayî. Wer ba min ê ku tariyê ez ê te bikim nava ronayiyê. Încîl çi bêje? Dibê em ji tariyê hatin ronayiyê. Em ji mirinê hatin jiyanê. Em ji mirinê hatin jiyanê. Ji ber ku çi? Ji ber ku jiyanê destê xwe da me. Jiyanê xwe ji bo me da em bi jiyanê hatin jiyanê. Em ne ji mirinê hatin mirinê. Mirin ji Adem hat. Mirin hat û em hemû çik pê mirin. Em hemû çik gunehê xwe de man. Û em hemû çik ê ku di bedenê de ne wê bimirin. Lê Mesîh çi ye? Ademê didoa ê ruhanî ye. Her kesê wî qebûl bike, ew ê bibe keç û kurê Xwedê. Ew ê ji mirinê rizgar bibe, wê herê Xwedê. Piştî rihê te ji laşê te derket, tê herê Padşaya Xwedê. Tê herê Padşaya Xwedê. Xweda dibêje ez te nakim dest bin destê xwe, ez te kim keç û kurê xwe. Di vir de xwehê min, birê min, çavê min, miletê kurd, Xwedê hatiye te bike keç û kur. Destê Xwedayiya te. Tê heta kengî destê xwe li ber Xwedê bigirê? Heta kengî te destê xwe nadê Xwedê û di tariyê de tu dimînê? Erê gelek fikrê nebaş hatina ser navê Xwedê, diyanet ser navê Xwedê hatine çêkirin, lê bawer bike Ti diyanet ser navê Xwedê ne rast a. Hemû diyanetê hatine çêkirin diyanetek rast tune ye. Xwedê rastî ye û Xwedê Mesîh Îsa hat xwe diyar kirin. Yaw dêr, dêr jî kî ez bêjim ew ne Xwedê ye. Dêr xizmeta Xwedê bike gerek. Lê dêr jî kî gelek cara şaştiyê dike. Lê Xwedê şaştiyê nake. Xwedê ti şaştiyê nake. Xwedê nehatiye ku şaştiyê bidê ber min û te. Xwedê negotî te ka gelkî dua bike, Kelbekî rojiya bigire belkî ji te hez bikim ez te xelas bikim. Na, dibê ez li devê deriyê te dixim. Çawa? Dibê îro ez banî te dikim. Ez ji te jî hez dikim. Tu ki bî, ez te nas dikim. Tu ji ku dê bî? Tu kurê kî yî? Tu dayika te kê, bavê te kî ye? Tu kuja qewmiyetê yî? Dibê pirsgirêk tune ye. Dibê ez ji te hez dikim, min tu dayî dinyayê. Lê ez dixwazim xwe bidim naskirin te Îsa Mesîh dibêjî. Bi goşt û xwîn hat ser wê dinyayê û gotina wî ev e birayê min. Încîlê bixwînin, miletê Kurd bixwîne. Hem zimanê Tirkî bê, hem Kurdî bê, hem Erebî bê, hem Farisî bê, hem Îngilîzî bê, çi zimanî bixwîne bixwîne. Xwedê nas bike, ka vî Mesîh nas bike. Gelo Mesîh çi gotiya? Gelo rast e Mesîh ji me hez dike? Gelo rast e Xwedê heye? Jê bipirse. Ma Xwedê guhê wî tune? Ma Xwedê deng nake? Ma Xwedê nabîne? Belê birayê min. Xwedê dengê te dike. Xwedê nabêje ez te dûr im tu min nabînî, tu nikarî dengê ez te bikim, dengê min nake û ez dengê te nakim. Na, Xwedê dibê banî min ke ji dilê xwe, ji dilê xwe banî min ke û ez ê te xelas bikim. Ez hêvîdar im ku hûn jî kê va gotina bifikirin xwe birê min. Ez xizmetê ji bo we dikim ne ji bo xwe ye. Ez dixwazim ku hûn jî kê Xwedê nas bikin. Çawa min Xwedê nas kir ez dixwazim hûn jî kê Xwedê nas bikin. Mesîh çima ez got di Meta ya 28 de ya 19 heta 20 de ku herin mizgîniyê bidin hemû mirova. Încîlî Încîl çi ye? Încîl yanî mizgîniya. Mizgînî ji bo hemû mirova. Ku herin bidin hemû însana, hemû qewmiyeta vê mizgîniyê. Û her kesê bawer bike bi navê Bav û Kur û Ruhê Pîroz îmade bikin. Û destê Xweda Mesîh ser we bê. Bimî xêr xweşiya Xweda Mesîh. Û ez hêvîdar im ku pêşerojê em karibin mijarê din jî kê bînin ser ziman, em we bidin fahmkirin û hûn jî kê bêtir jî kê va gotina bifikirin. Xwedan bavê te ê li ezmana ji te hez dike û vê hezkirina wî jî ez dixwazim ku hûn jî kê bigihîjin vê hezkirinê. Bi rastî ez diyanetê ez ne ez nehatime diyanetê û ez ji diyanetê ez hez nakim lê ez ji mirova hez dikim. Ji ber ku diyanet mirova ji Xwedê qut dike. Lê Xwedê me hînî hezkirina xwe û nêzîkî xwe dike. Û ez jî kê wek heme mirova ez di vê dinyayê de me, lê ez ez zanim îro ez bimirim ez ê çavê xwe li Xwedê vekim. Bi rastî jî kê ez zanim. Ne ku ez belkî na ez zanim 100% ku ez îro çavê xwe li vê dinyayê bigirim ez ê li ba Mesîh vekim. Ji ber ku Xwedê herheyî ye. Xwedê jiyan e. Xwedê rastî ye. Û ew Xweda Îsa Mesîh e. Ne Mesîh serwerê diyanetekê ye. Navê wî ne paşnavayî em bêjin Mesîhî ye. Na, navê wî Mesîh e. Gava ku dibêjim ez Kurdê Mesîhî me, em Kurdê Mesîhî ne yanî em Kurd ê Mesîh in. Em bahwervanê Mesîh in. Em bahwer dikin wî navê Xwedê ew e ku ew navê Xwedê ye. Ji wî pê ve Xwedê tune ye. Destê Xweda Mesîh ser we bî û bimî xêrxweşiya Xweda Mesîh û pêşerojê we tev de bi xêr û silametî û şahî bin. Dem baş.